Di gotara rewşa Yekgirtiya Niştîmaniya salane de Serok Donald Trump got, Dema ez ketîm Koşka Spî, Komela Dewleta Îslamî, DAIŞ, 20,000 mîlên çargoşeyên erdê digirtin di Iraq û Sûriyê de. Îro me ew dever ji destê van bikujên xwînmij rizgar kiriye û niha ku em bi hevbendên xwe re kar dikin ji bo jinavbirina paşmaya mayiya DAIŞ demê hindê ye em bêxêrhatineke germ li şervanên xwe yên mêrxaz bikin. Gelo ev nîşaneke dî ye ku serok rij de hêzên Amerîkî ji Sûriya bikişîne? Ji bo bersiva vê pirsê û çend pirsên dî em mêvandariya birêz Luqman Berwarî, serokê berê yê Kongreya Niştîmaniya Kurdî dikin, ew ji Los Angeles bi Skypê bi me re ye. Kekê Luqman, yanî me dît berî çendê dema serokî gotî ez ê em ê hêzên Amerîkî bikişînin, gelek deng derketin heta di hikûmeta wî de ku gotin ne demê hindê ye yan li dijî biryara wî bin. Duh Di gotara niştîmanî de ku gotareke diyar diyar dike ka bernama wî ya salî çi ye, dîsan dibêje demê hindê ye ku em hêzên xwe ji Sûriya bikişînin. Ev nîşaneke ku wê li demekî zû bikişîna yan tu çi têgihiştina te çi ye ji bo bo gotinên wî? Wala gelek spas bûm mêvandariya hewa. Reya min, fikra min Prezident Trump yan Serok Trump guh nade te çi şewermendê xwe wekî şewermendê leşkerî ew ê li menteqê de ew ê dizanîn heye ser vê meselê û aloziyeka mezin a xistiye nek li Rojavayê Kurdistanê yan Rojava menteqa Rojava li Kurdistanê her wesa nav Seneto Amerîka jî de White House jî de Pentagon jî de çimku nike du aliyê du rexê teyn du aliyê teyn êk dibêjin pêdiviye ku em harîkariya Kurda bikin çimku ew koalisyon bûn gel me şerê DAIŞê yanî wan bi harîkariya wan net net hatiye rizgar yani menteqe net hatiye rizgarkirin destê DAIŞa da bes meelesef yanî cihê daxê ku heta Trump wî vî tiştî jî nade te nîşandan axaftin gotinê xwe da gotara gotarê xwe da belê Ya ya muhim ew e meselen heta hindek metirsî ew e ku ev ev qerarê têne dan yanî bê ku bê bê ku biçît gel şewirmendê xwe rîntexarê bê ku xwe bidete şewirmendê xwe hema qerarê destê xwe da detin. Belê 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 rasta her duh berî ku serokgotarê bide li civata sînatoran Mezinekar bi destên Pentagon wesa diyar kirin ku hêşta DAIŞ xetere û hêşta DAIŞ maye we diyar e serokî şêwir bi wan nekiribû di piştî ew biryar dayî yan piştî ragihandî ku ê xwe ji Sûriya vekişîne. Lê Kekê Luqman yanî me gotara serokî bi giştî dît behsê rewşa aboriya welatî behsê mesela dîwarî û penabera wan e lê gelek girîngî neda Meselên derve û bi taybet jî meselên Rojhilata Navîn ku niha belkî xema Amerîkiyan e gelek şerekî dijî tîrorê li wê tête kirin û nerehetî li wir heye û helbet Amerîka berjewendî di wir de wê derê de hene. Yanî li gor xwendina te ji bo gotara serokî nîşaneke ku êdî Amerîka yan birêveberiya Trump bi xwe gelkê giringiyê nade Rojhilata Navîn yan ne xema ji wan re çi li wê derê çêbibe yan ne? Bibûre pirsyara te çi bû? Yanî em tu dibêjî yanî ji gote ya xwendina te ji bo gotara serokî wê manê nade ku êdî hikûmeta Amerîkî yan birêveberiya Serok Trump ne xema wî ye çi li Rojhilata Navîn çê bibe yan ne? Belê wasa nîşa det. Yanî rastî jî yanî wasa nîşa tiştekî surprise e nek bo bo gelek senator û bo gelek ew serokê leşkerî Pentagon jî de yanî ev tişte tiştekî Gelek dê dê boşayiyeke mezin êxîte menteqê û yanî metirsiyeke mezin êxîte menteqê çimku bidayeta mesela şerê êkê Xelîcî yan Amerîka gelek prezinseke yanî wicûdekê mezin hebû li menteqê de. Neşête hema wisa biçîtin vala bihêlîtin yanî ez bêjim şewirmendê leşkerê Amerîka jî we dibêjin vê yanî ev tişte tiviya Trump tê bigehîtin yanî tiviya Amerîka wicûdê leşkerî hebî di menteqê de. Çimku berjewendiyê di wan jî di menteqê de heyn. Eve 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 qerneke di wê menteqê de yanî ben stratîjiya mesela leşkerê Amerîka li hemî aliyê cîhanê de hey yanî nîke giringtirîn menteqe ku leşkerê Amerîka tê de bo berjewendiya cîhanê bo berjewendiya Amerîka. Menteqa Kurdistan bez bêjim menteqa Sûriye û Iraqê ye. Bele gelek bi kurtî mesela Îranê ku gelek dijî Îranê ye. Tu çi dibêjî ser wê ne? Yanî siyaseta wî rast e? Belê cara ku dî? Siyaseta wî li dijî Îranê çawa ye? Tu çawa dît? Di gutarê de li gorî gutara wî ya şevîdî? Belê wela ew yanî baş e ew hemî axiftin in bes heke tu bêjî ku ez dê leşkerê xwe menteqê zivrênim yanî tu ne şeyî Îranê kontrol jî bike. Yani ma axiftin bi reya min fikra min tiviya te wicûd hebîtin yani tiviya te bernamek hebîtin tu çawa di şey menteqê de bimînî di çawa şey terorîstê contain bike ku bizav neket yan di çawa şey hereşiyet Îranê kurt bike yan têkeliya wan gel Iraqê kêmtir bike influensa wan gel Iraqê kêmtir bike tiviya wicûd hebît bê bê ku Luqman. Gelekî spas Luqman Berwarî Serokê berê yê Kongra Niştimaniya Kurdî. Gelek spas. Serçeva bira.